Dibin. Sedat Peker, serokê rêxistina sûcî ku ev demeke bi vîdeoyan bandorekî gelekî mezin li raya giştî ya Tirkiyê dike, peywendiyên xwe ê li gel asta desthilatê de her wiha hin rewşên ku di nav desthilatê de rû dayî ji alî Tirkiyê ve hatine pêkanîn tîne ziman. Ev yek karvedanên gelek mezin li Tirkiye raya giştî dike. Hevkarê min Ömer Sönmez li gel min e. Ömer ev vîdeoyên Sedat Peker tê gotin ku her çend diçe zêdetir nêzîkî navendê dibê metirsîdartir dibin. Gelek kiryarên ku dewletê kirine nehênî dizî kirine, nehênî hiştine. Sedat Peker wan eşkere dike gelo di raya giştî de ev yek çawa tê nirxandin Ömer Ferm. Belê Dambaş Cemal wekî ku te got bêguman serkêşê rêxistina sûcî ku firarî niha Sedat Peker ku tê gotin ku li Îmaratê yê li wê dijî û li wê vîdeoyên xwe amade dike û belav dike. Vîdeoyên wî gelekî deng vedidin. Heta niha ji 100 milyonê zêdetir vîdeoyên wî hatine temaşekirin. Bes vîdeoya dawî ku beriya sê rojan parve kir li ser hesabê xwe yê YouTubeê ji 12 milyonê zêdetir hatiye temaşekirin. Bêguman di hemû qadên siyaset û qadên medyayî de daxuyanî û îdiayên Sedat Peker têne axaftin. Îro mesela em li du partiyên nû bûn, li Partiya Yeniden Refah û Partiya Memleketê ya Muharrem Înce bûn. Li wan her du ciyan jî hem Serokê Giştî hem jî berpirsên partiyan bes li ser vê babetê daxuyanî belav dikirin. Li aliyê din îro li Parlamentoya Tirkiyê jî komcivîna partiyên siyasî hebû. Komcivîna Partiya CHP û HDP'ê hebû. Di van civînan de jî hem Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu û hem jî Hevserokê Giştî yê HDP'ê Mîthat Sancar li ser îdia û daxuyaniyên Sedat Peker axivîn. Ka Kemal Kiliçdaroglu dibêje niha Süleyman Soylu Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê di bernameyeke televîzyonî ya TRT de gotibû ku Sedat Peker her meh dê hezar dolar mûçe dide siyasetmedarekî li Tirkiyê. Heta di bernameyeke taybet de jî ev pirs ji Süleyman Soylu hatibû pirsîn ka ew siyasetmedar kî. Lê belê Süleyman Soylu navê wî siyasetmedarî nedabû û gotibû ku bes ez dikarim wî navî ji bo dozgerî bêjim. Kemal Kiliçdaroglu ser vê babetê bi taybetî rawestiye û got ku ji bo ku navê wî kesî jî eşkere bike ka kîjan siyasetmedar ji mafyager Sedat Peker mûçe werdigire divê ew yek jî bête eşkerekirin. Her wiha Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu li ser vê babetê dîsa bang li desthilatê dike, banga hilbijartineke pêşwext li desthilatê dike û dibêje ku divê berpirs berpirsên ku têkildarê vê bûyerê ne hemû îstifa bikin û hikûmet jî dem li dest biçe hilbijartineke pêşwext da ku Tirkiye ji têkiliyên xirab, têkiliyên qirêj yên mafya û siyasetê jî bête zelalkirin, bête pakkirin. Li aliyê din Hevserokê Giştî yê HDP'ê Mîthat Sancar jî daxuyaniyê wî yên balkêş hebûn. Mîthat Sancar digot, Piştî ku desthilat maseya çareseriyê têk bir, maseya Susurlukê careke din ava kir. Qezaya Susurlukê ku di salên notî de pêk hatibû û piştê wê yekê jî têkiliyên qirêj yên dewlet, mafya û her wiha siyasetê derketibûn holê ku piştî îfşaat û vîdeoyên Sedat Peker jî herî zêde bi qezaya Susurlukê ve muqayese dihat kirin û heta li gorî pisporan îfşaatên niha kiryarî û her wiha daxuyaniyên Sedat Peker ji qezaya Susurlukê jî mezintir e. Li aliyê din Mîthat Sancar bersivekî ji da Süleyman Soylu ku Süleyman Soylu gotibû ku di heyama me de tu faîlê meçhûlekî ku faîlê wan kiryariyê wan nayê zanîn nîne. Mîthat Sancar got ku kesên ku di dema wan de hatine kuştin û faîlê wan jî ne diyar e, lewra faîlê wan, kiryariyê wan nayên darizandin ji loma jî wisa dibêje. Li aliyê din jî niha agahî û zanyariyeke dawî jî beriya saetekî ket medyaya Tirkiyê. Li gorî van agahiyan Serdozgeriya Komarî ya Stenbolê derbarê îdiayên Sedat Peker de lêpirsîneke da destpêkirin. Ev îdia jî ev e ku Sedat Peker gotibû ku rojnameger Adalı Kutlu Adalı ku rojnamegerê Qibrisa Bakur bû û di salên notî de hatibû kuştin û failê wî jî nediyar bû, kujerê wî jî nediyar bû. Derbarê. Daxuyaniyên vê daxuyaniyê de Kutlu Adalı de jî lêpirsîneke daye destpêkirin. Ömer min dixwest ez pirsekê ji te bikim Ömer. Niha li çendîn welatên Ömer li çendîn welatên wekî Tirkiye ku pêwendî di navbêna desthilatê, siyasetê û mafya de pêk hatî, lêkolînên desteyên paqij hatine birêvebirin. Ew yek li Îtalya pêk hatiye, li gelek welatên din ên li Ewropayê pêk hatine. Li Tirkiyeyê gelo di wê derbarê de ku desteya paqij ya ku bikaribê van rastiyan ku ku li wî welatî rû didin di navbêna va aliyên tarî de gelo hewldan ji bo wê yekê heye Ömer di siyaseta Tirkiye de yan jî rêxistinên nehikûmî yên Tirkiye de? Belê ji destpêka vîdeoyan heta niha ji xwe ev bang ji aliyê muxalefetê ve, ji aliyê mesela Serokwezîrê berê yê Tirkiyê Ahmet Davutoğlu ve dihat kirin û dihat gotin ku mînaka Îtalyayê dihat dayîn û digot bila operasyoneke destên paqij, destên pak bête kirin li Tirkiyê. Kîjan berpirsyar, kîjan siyasetmedar têkildarê bi mafyayên in, bi çeteyên qirêj henin divê bête eşkerekirin û ji aliyê darazê ve jî bête lêkolînkirin û hesab jî bête dayîn lê belê hem li gorî hiqûqnasan hem jî li gorî muxalefetê ji ber helwesta hikûmetê ji ber helwesta Serokomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan ku xwedî li Süleyman Soylu derketibû ku armanca wan îdiayan dabû her wiha xwedî li Binali Yildirim derketibû ku derbarê kurê wî de jî hin îdia hatibûn rojevê ji aliyê Sedat Peker ve. Piştî ku Erdogan xwedî li Wezîr û berpirsên xwe derket li gorî muxalefetê û li gorî hem pisporan êdî mimkun nîne ku li Tirkiyê operasyoneke wek operasyona destên paqij bête kirin û daraz jî bi awayeke serbixwe û bê alî jî vê peywira xwe pêk bîne. Lewra ev 20 li gel ku 25 roj ser wan ewka jî derbas bû heta wê mehekê bi temam bibe hê jî ji xeynî Lêpirsîna Kutlu Adalı ku îro dest pê kir, hêj tu lêpirsîneke derbarê îdiayên Sedat Peker de nehatinin vekirin ji aliyê dozgeran ve. Lewra li gorî muxalîfan, li gorî muxalefetê dozger û dadger ditirsin ji vê mijarê. Lewra hem berpirsên hikûmetê di nav vî karî de ne, ji loma jî tê gotin ku wê bi awayeke rêk û pêk ev lêpirsîn neyê kirin. Heta di vê çarçoveyê de hefteya borî, HDP li Parlamentoya Tirkiyê pêşniyazpirsekî dabû û daxwaza damezrandina Komîsyona Lêkolînê lêpirsînê kiribû. Li gel ku muxalefet piştgirî dan vê pêşniyazê jî CHP û Partiya Îyê lê belê ev pêşniyaza HDP jî bi dengê AK Partî û MHP hat redkirin. Yanî hê jî li Parlamentoya Tirkiyê komîsyoneke lêpirsînê nehatiye amadekirin. Heta di salên notî de piştî qezaya Susurlukê Li Parlamentoya Tirkiyê komîsyon hatibûn amadekirin heta Wezîrê Navxweyê yê wê demê Mehmet Ağar jî ji ser wezîfeya xwe îstifa kiribû. Lê belê li Tirkiyê hêj jî ev bi mehekê berdewam dike hêj tu berpirsekî tu wezîrekî îstifa nekiriye. Heta muxalefet herî zêde jî li ser Süleyman Soylu radiweste û dibêje ji bo ku ev îdia bêne lêkolînkirin lazim e ku Süleyman Soylu dev ji karê xwe berde ya jî ji wezîfeyê bête helanîn. Lê belê piştî ku Erdogan hefteya borî xwedî li Süleyman Soylu derket îdî ev tiştên ku dihatin çaverêkirin jî îdî wê pêk neyê. Lê belê niha tişteke balkêş heye niha piştî ku Erdogan Sedat Peker towanbar kir û got mafyayê û ev operasyoneke li dijî Tirkiyê tê kirin. Sedat Peker jî di vîdeoya xwe ya dawî de beriya sê rojan ku parve kiribû roja Yekşemê got ku ez ê nasîna xwe, têkiliya xwe ya li gel Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî bînim rojevê di vîdeoya nû de. Niha hemû kes em dikarin bêjin ku li bendê nin ka Sedat Peker û Serokkomarê Tirkiyê Erdogan çawa hev nas kir, têkiliyeke çawa di navbera wan de hebû û her wiha Sedat Peker ji bo vê hikûmetê çi kiriye ev yek jî wê vîdeoya nû de bête eşkerekirin ji aliyê Sedat Peker ve. Ji loma em dikarin bêjin ku yanî Hemû kes niha li Tirkiyê tişteke balkêş e, tişteke gelekî ecêb e ku tu tu jî ji nêz ve dişopînî Cemal. Her kes behsa vîdeoyên Sedat Peker dike bi rastî. Yanî rojên yekşemê êdî tête weşandin. Ji lo me her kes çaverêyê ka wê Sedat Peker çi bêje, wê di siyasetê de bi xwe re çi karvedan bîne. Ji lo me jî eleqeyeke gelekî mezin em dikarin bêjin ku ji bo vîdeoyên Sedat Peker heye û bêguman jî Wê gelekî karvedan jî hem navxweyî hem heremî hem jî navdewletî jî bi xwe re bîne. Belê spas bo te hevkarê min Ömer Sönmez bi agahdariyên berfere. Li ser rewşa va vîdeoyên Sedat Peker ku li Raya Giştî ya Tirkiye bandora wî li siyasetê jî bandora wê ji me re ji Anqara ragihand.